Li navçeya Sûriyeyê Amedê li ber mizgefta Nebî ya dîrokî boyaxçiyên pêlavan yên sed sale êdî bûne nîşaneyek çandî ya bajêr. Ev jî kultura Diyarbekir'e. Mesela mirî jî İstanbul'ê tê Diyarbekir bê dikut bê we ben erşina Pêxeber Camîsî erşina ayakkabıcıya sola xwe boya. Bir adres al. Diyarbekir'de bir adres. Menşur Allah olsun. Ji van boyaxçiyan her yekek xwedî çîrokek cuda ne. Her çendî çîrokê wan şev cudatir bin jî ew dibin sîwanek da weke moriyên kultayê tizbiyê ketibin li kêleka hev rêz bûne û li bin de rizqê xwe yê rojê ne. Di nav wan da boyaxçiyê herî kevin û yê herî bi temen boyaxçî Xalê Mihemed e. Lê îro ew hinek bêmoral e. Lewra karê wî îro li gor dilê wî nebûye. Feqet ew mecbûr e ku heta êvarê dihatek bi dest bixe. 44 salê min e ez vî işê da vî karê dikim, işê boyayê dikim. Heya ana roja me pê derbas bîye. Feqet ana parî wan spora derket meydanê işê me qirilmiş bîye. Pekberî iş nabe. Kaviyat meydanê da nebana herkesi teraxoyê bişoğlayan. Heya gücê me bigire em ê li dera iş bikin. O gava kuvveta me nevan tabii da viyan kar me bîne ne derjê ben. Li Tirkiye û Bakur bi piranî zarokên malbatên hêjar boyaxcîtiyê dikin. Çîroka her boyaxçiyek vê kûçeyê jî ji ber şertên dijwariyê aboriyê hêj di zarokatiyê da dest pê kiriye. Yani aklı me ana buna mı bir şey netki. Ya mişka başka iş gibi yapılana, sigortalı iş gibi yapılana. Ya kas sonra bir iş etine, çıl sala bir iş etkim, çıl salı da kas ne bilmek o yetişkiyse, be megi meruz be o yetişki ne olur. Ama mesela ana kayımın hesap külfeti yemin yani. Evet idara mı viyaya, başka geriram tine. Evet bir yer şغل mibari lokme kinad müstabiye kuran. Ew mecburiyet îdî ji wan re bûye pîşeyek ferz û mayîn de. Ya beri Murat Fakir bu Murat se çar çar solê xwe boyak dikir. İro merik diçe milyar ki ayakkabıya distine ji boyak etkeve digire davê çopê. Çünkü zengin ya solê nayne tamir mevî nake pence nake. Vallahi beri bir bir boyakçı bu sene 84 85 86 da merik se çar sola pence dido yek solê pence lê nake. Di halê heyî de li Tirkiye û Bakur salane zêdetirî 320 milyon cot pêlav tên hilberandin û welatî zêdetir pêlavên cûr be cûr yên spor bikartînin. Ji ber wî jî hejmara pêlavên ku hewceyê boyakirinê ne kêmin û vî yekê jî bandorek neyînî li ser karê boyaxçiyan kiriye. ولا işi yani çavaya yani merev ne tirtke ne bir çitke ne ortaya. Yani roya me peder bastı be. Zıptana sare yani pır sare. Avina jî germel bedera. Li gor lêkolînên navdewletî li dewletên Ewropa her kesek heta dawiya emrê xwe 305 cot pêlav, li Japonya 306 cot, li Hindistan 40 cot, li Endonezya 95 cot, li Brezilya 107 cot û li Tirkiye jî heta dawiya emrê xwe kesek 125 cot pêlav diqetînin. Wate li Tirkiye serê kesekî salane 2 pêlav dikeve. Ev rêjeya kêm ya stendina pêlavan li Tirkiye û Bakur jî xelkê mecbûr dike ku pêlavên xwe berdewam temîr û boyax bikin û dubare bikarbînin. Divê rêzê de 21 boyaxcî yani. Pêşeroja vî meslekê heta insana bindiriye dünyada. Naqede yani. Yani meslekek baqede nine yani. Di rewşa heyî de diyar e ku li hember ciyana modern gilî û gazindeyên boyaxçiyên ku nêzîkî 100 salin li kûçeyên Sûrê berxwe didin yê her berdewam be. Kê dizane? Dibe ku ev boyaxçî nifşa dawî ya vê kûçeyê bin. Abdülselam Akıncı Rudav, Ahmet.